Merhaba, ji Slav Mayakovski podcast'te dem baş hemûyan re ez Bihar. Helbestvanê Amerîkî Ocean Vuong ku eslê xwe ji Vîetnamê ye di helbest romana xwe de wiha dibêje. Paşeroj ana savît e. Paşeroj wekî manzereyekî ye ku her tim ji nû ve tê dîtin. Dema min ev risteya Vuong dît, yekser Proust hate bîra min. Ma ew ne ew kes bû ku li pey demên xwe yên winda ketibû û em hemû li pey xwe xirikandibûn. Lê di daviyê de me dîtibû ku paşeroj ne tişteke ku mirov li pey bikeve ye. Niha ye, li ber çawa ye. Niha di podcast û nivîsên Kurdî yên li ser platformên dijîtal bi taybetî di hûrbûniyê de dem dema Proust e. Lê ez ji bo wan platforman dereng mam. Lê min got tu ji bo wan dereng mayî, lê ji bo Proust hê ne dereng e. Ji ber ku hê 2022 xilas nebûye. Sala 1922 de çi bûye li dinyayê? Hem Joyce, hem Proust, hem jî Eliot berhemên xwe weşandine û hîn ji wan di vê salê de mirine. Wek Proust. Min ji got ka binêrim ku çi qewmî ye li cîhanê di sala 1922 de. Mînak, Graham Bell miriye. Ev yek mezeh veleqedar nake tamam. Nivîskarê Rûmen Zanfîroska miriye ku yek ji avakarê romana çerxî ye. Li İtalyayê faşîst ber bi Romayê ve meşiyane û hikûmet li İtalyayê bi dest xistine. Di sihê kanûna 1922 de Vladimir İlyich Lenin avabûna komarên yekbûyî yên Sovyet Sosyalîstan ji hemû cîhanê re ragihandiye. Erê, bawerim sala 1922 saleke xerîb e. Em ê bi Proust devam bikin. Hûn dizanin gelo Proust sekreteriya Valéry kiriye? Erê, bawerim derbarê Proust de tişt herî bala min kişand ev bû. Xwezî me karibana wan nîşeyên wî bidîta. Ez niha dest bi pesindana Valéry nakim. Ji ber ku niha mijara me ne Valéry ye, lê wekî ku dizanim di navbera Proust û Valéry de li ser müzeyan fikrên cuda hene. Nivîseke Adorno jî heye li ser vê yekê. Wekî ku dizanim Valéry müzeyan wek mekanên kaosan, mekanên mirî binav dike û dibêje berhem li wan deran dibin tişt, dimirin. Lê Proust müzeyan weke stûdyoyên bêhempa dibîne. Dibêje daviyê de berhem li müzeyan xilas dibe. Müze devamê stûdyoyan in. Ez ne yek ji wan dildarê Proustum rastî. Xwendina Proust ji bo min tu cara nebû meraqek mezin. Lê ku kengî min nivîseke wî an jî beşek ji romanên wî xwend, bi rastî wekî ku gelek kes dibêjin ez ji rastî xwe hatim. Tê bîra min ku cara pêşî kengî min navê Proust bihîstiye. Min li programeke radyoyê guhdar dikir, mîjar dewr de bêhîn bû. Bêhîn û bîr. Kesê ku diaxivî got, nivîskarê Fransî Proust ku di romana wî de qehreman ku lîçeya Madlenê dixwe û bêhn wî berî daxwaza wî ber bi demên wî yên winda ve dibe. Erê, min navê Proust pêşî li wir bihîstî bû. Piştî wê li Taksimman Stenbolê ku kengî çû bama weşanxaneya ya pikirêdiye, ez û Proust em rastî hev dihatin. û min rojekî mecbûr rahişt pirtûkên wî em ketin ser rêya mala me de. Lê min zû dest pê nekir. Wek her tim li ser masayê min tişî bû. Dema min dest pê kir, ez tê gihîştim ku herkes çima behsa wî dike. Roman, honandina romanê, kesend romanê de ev hemû bi awayekî berî niha nehatibû dîtin li cem hev de civiyan. Proust burjuvayekî Fransî ye û di romanê de jî mîjar bi gelemperî divan derdorên Fransî de derbas dibe. û helbet arîstokrat. Erê, arîstokrat yek ji merakek mezina Proustin. Cîhana wana girtî û biçûk ji bo wî û romana wî hemayeke girîng e. Behsa dinyaya arîstokratên orjinal û kevin dike. Klan û kast hene di romanê de Proust behsa wan jî dike. Hewl dide wê dinyayê bi awayekî vekirî nîşanî me bide. Tekiliya di navbera arîstokratan de gelekî xurt e. Ji bo xwe û derdora xwe ya biçûk her tim dawetan didin. Ev dawetên van kesan di rojnameyan de di derkevin, xelk van arîstokratan wek tiştên ku ji rejima kevin mane dibîne û jiyana wan merak dike. Yek ji van kesan jî Proust e. Di jiyana xwe ya rastî de jî merakeke wî heye mezin li ser arîstokratan. Di romanê de Proust behsa arîstokratên german dike, berduran jî wek burjuva cihê digirin di romanê de.
Dünyaya ku bala Prust dikşine aliye german taye. Ne aliye diye. Jiber ku Prust jî burjuvaye ke û wek burjuvayên hemû dünyayê jiber ku aristokratan ji xwe bilintir dibînin wan merak dikin. Prust di derhekê organizasyonên aristokratan de ji bo rojnameya Le Figaroyê nivîsan dinivîse. Dema Prust ciwan e dibêjin yek ji xwestekên wî yên herî mezin nivîsandina di Le Figaro de ye. Digihîje ve armanca xwe jî bi nivîsên li ser dinyaya aristokratan di Le Figaroyê de cihê xwe digire. Ji vî alî ve Prust dişibînin Saint-Simon ku yek ji nivîskarê devra klasîka Fransîyan e û ew jî behsa kesra Versailles û aristokratên wê devrê dike. Bi aliyên xuya û aliyên veşartî yên cîhana aristokratan em di berhemên wî de dibînin. Prust bi xwe jî Saint-Simon wek hosta bi nav dike. Çawa ku hostayê wî weka nivîse devra Versaillesê be, Prust jî weka nivîse devra xwe ye. Di daviyê de me got xwe digihîne dinyaya aristokratan û dibîne ku ew cîhana aristokratan cîhaneke vala ye. Tu hilberîn bi tu awayî têde tune ye. Ji bo ew jî neşibê wan dest bi nivîsandinê dike. Tiştên ku dîtin êdî dinivîse. Aristokrat Prustî qebûlê dünyayê xwe dikin. Lê wekî tê gotin tu cara tênagihîjin ku Prust gencîneyek çawa ye. Qedrê wî fêm nakin. Behsa wî qet di rojname û nivîsên wanên wê devrê de jî derbas nabe. Li hemberî wî û hunera wî gor dibin. Wekî ku li hemberî gelek tiştên dî gor bûne. Yani Prust û xeyalên wî yên li ser aristokratan weke sêwiyan li holê dimînin. Zanayên edebiyata Fransî dibêjin di berhemên Prust de felsefeyekî eklektik heye. û tiştekî baldar li gotinên xwe zêde dikin dibêjin ku bîreke Prust a gelekî xurt heye. Wekî ku tê gotin dîrokê nanivîse di nameyên xwe de. Ji ber ku di bîra wî de ye. Ji bîr nake qet. Bawerim ev jî paradoksa Prust e. Demê dîrokê ji bîr nake lê dîsa jî dikeve peyî demên xwe yên winda de. Di daviyê de bawerim divê em behsa meseleya roman nebûna romana Prust bikin. Ya rastî ez ji serî de dibêjim roman lê Prust ji bo van nivîsê xwe nabêje roman. Zanayên wê jê dema ev roman pêşî derdikeve dibêjin ev otobiyografiyek e. Lê Prust lê dijî vê yekê di derkeve dibêje tamam ne romaneke klasîk e lê ne romaneke otobiyografîk e jî. Di dawiyê de gotin ku ev otofiction e. Nivîskar û vebêjer ji hev cuda ne. Hîn tiştên biyografîk xistiye nav xwenaka romana xwe de lê ne bi awayekî rasterast. Helbet ku rasterast gotibana ev yekê bûbûna romaneke biyografîk. Lê unsurên biyografîk di nav xwenandina romanê de winda dibin, dehelin. Ji ber wê jî niha ji bo romanê bêhtir tê gotin ku otofiction e. Prust nivîskarekî taybet e. Naşibê tu nivîskaran. Mînak hûn dikarin pirtûkên wî ji nîvî vekin û bixwînin. Çîrok winda nabe, kêm nabe. Her rûpeleke wî destpêkek e. Her tim ji nû ve dest pê dike. Heta ku tiştê dixwaze bi dest dixe. Lê dema bi dest dixe êdî ew tişt ji bo wî tu maneyan îfade nake. û her wiha Prust nivîskarê nivîskaran e. Dema mirov nivîsên hîn nivîskarên mezin diveke dixwîne heyraniya wan a li hemberî Prust bi eşkereyî dibîne. Ev yek nabe nasîbê her nivîskarekî bi rastî jî. Nivîskar André Eichmann di axaftinekê xwe de dibêje kengî dest bi pirtûkeke nû bikim ez dibêjim dizanim tu carê bi qasî Prust baş nabe. Ez wek Eichmann nabêjim di destpêka her pirtûkekî wê Prust were bîra we lê dikarim bêjim destpêkirina her pirtûkeke Prust dikare mirov bixwe bîne bîra xwe. Di Prust de mirov rastî xwe tê. Heta beşeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.